Dizên li ser motoran peyda bûne. Meselen eger di bîra we de mabe, min carekê gotibû haya we ji wan dizan hebe. Divê asayîşa Rojava jî cidî kar bike û rê li ber wan dizan bigire. Vîdeoyek ji me re hatiye hûn ê bibînin lê berî em vîdeo ji we re pêşkêş bikin du gotinan ez ê ji we re bêjim. Yek, di nîva rê de nemeşin. Çi li Hesekê, çi li Qamişlo, çi jî li cihên din yên Rojavayê Kurdistanê. Li ku bimeşin? Li ser resîfê bimeşin. Ji ber ku eger hûn di nîva rê de bimeşin, çep û rastê we dikarin diz li ser motoran siwar bin, tiştê dest we de bidizin. Çenteyên destan bavêjin ser milê xwe. Ev gelekî girîng e. Baş wan çenteyan biparêzin. Tiştekî din jî heye, tiştên bi qîmet nexin nava wan çenteyan. Demeke li bajarên Qamişlo û li Hesekê û li hinek cihên din dizên li ser motoran gelekî zêde bûne. Meselen, doh li taxa Salihiyê ku taxeke naskirî ya Hesekê.